Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Dîsa ji we re dibêjim bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û bi tenduristî bimênin, tenduristiya we baş bî, xweş bî înşellah. Guhdarên hêja, bernama min ya tenduristiyê îro di heqê melhema birîn a. Birîn carna li bedena însan çêdibin. Wilo birîna, wilo xwîn ji wa tê, edab tê. Car heye ew birîn bela dibî û diwerimî û însan ji ber wa gelekî têşî. Îja tiştekî wilo ya bi giranî ji çi çêdibî? Însan wextê tiştine ne baş bixwî yanî Xwarinê bêmirês bixwî bi giranî ji bêmirêsayî çêdibî. Nexweş exleb ji bêmirêsayî çêdibî. Ev birînê ku di laşê însan de jî çêdibin ya ji xwarina xava ya jî ji xwarina germa ya jî tiştê weke qola wana ku însan divexwî Ew jî kê laşê însan birîn dikî, pêre pêre nakî, sinsiya. Sinsiya sinsiya wilo weka weka şêrê ku li ber nêçîra xwe vekevî. Wilo mîkropeke di laşê însan de xwe diveşêrî diveşêrî diveşêrî. Yanî car heye ku tu fincanek qola vexwî Ew di wicûda te de wilo bimênî nobetê bigirî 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 pişî deh sala serê xwe rakî. Ah, heçî bêmirêsatiya wilo ya. Yanî ti tişîkê di dinyayê de bi qasî qola ku bandora xwe bi neerênî li însanî dikî tune ya. Yanî însanek di di temenê xwe de yek fincan qola jî vexwî Wê bedelê wê giran bi tenduristiya xwe bidî. Ji xeynî wê jî xwarinê xav jî wilo însanî têşên mesela fasûliya xav bixwî, naka xav bixwî, goştê xav bixwî, savarê xav bixwî, a birincê min dîtiye gelek însan wilo dikeritênin dixwin, ev tiştê halo bi kêr nayên bedena însan xira dikin. Eroviya birîn dikin, dibî mîqrob dikevî bedena însan. Vêca ev tiştê hana bi çi rehet dibin ez ê vê ji we re bêjim. Bi rastî jî kê ji xwarinê yanî ji gidayê kevin jî çêdibin. Ji xwarinê kevin jî çêdibin. Ji ber wê havê heta hûn karibin xwarina we êvarî goma sibê nexwin wela hejî dixwim ema Kîjan kitêba tibê tu dinerî dibê nexwin. Dibê nexwin. Yanî ev zefa min bi xwe jî heye. Paşî dixwerî tê di sê xwe avêjiyê tê xwerênî te dî xwîn jî hat bû birîn îdab girt û însan xwediyê xwe dibî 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 heta ku derê heta bi cebanê kalo. Heta bi cebanê kalo dibî. Car heye jî kê ev tişteyana goştê însan jî xira dikî. Devera gotê çê dikî wî goştî kûr dikî kûr dikî dikî birîn zanê û xwînê û edabê tê de dicivênî ew xwîn û edab tê de dibî bêmrêsayî dibî mîqrob û car heya vêca ew birîn dibî qansêr jî, dibî pençeşêr jî û yanî Xwedê moro biparêzî nedemê sedemê temamê nexweşiya weke ku em dibêjin bêmrêsayiya û xwarina germ jî wilo ne baş a, xwarina zêde cemidî jî wilo ne baş a. Xwarina gelekî cemidî jî di wicûda însan de va tişta çêdikin û ya gelekî germ jî û xwarina bêmrês jî, xwarina xav jî, xwarina xav jî kê. Belê. Yanî unsûrê dinyayê çar tişt in. Axa, ava, hewaye û agir a. Ax û av temamê tiştê dinyayê ku hene, însan dahîl ji ve her tişta çêbûna. Ax û av, agir û hewa. Avê ji xwarina xwe bi avê bişon. û qinc paqij kin û xwarina wan bixwin îlahî bera agir bigihê. Yanî bera li ser êgir bî. Xwarina ku ne li ser agir negihabiyê ew ê xwarinê nexwin. Xwarina xaf. Belê. Vê carê carna dibî sebebê hilakê aha. Vêca dermanê wê na çi ya? Melheme ya. Melhema va birîna çilo çêdikin, ji çi çêdibî, çilo tê didin, ez ê ji we re bêjim. Cur'ê vê melhemê jî gelek in. Cur'ê melhemê jî gelek in. Yani hûn çine textora jî, textor jî va melhema dî. Hin dibê melhema, hin dibê pomad vesaîre hûn çi dibêjin bêjin. Belê. Melhem ji bonî birîna, ji bo pizika û ji bonî goştê ku xera bûya. Wextê ev tiştê nazê ji we re bêjim bi wî şiklî hûn çê bikin hûn di birînê xwe de bidin wê goştê xera biavêjî û wê goştê qenc derxî û wê Hişkî, wê hişkî. A. Yek ji vana çi ya? Mertek. A. Mertek ew jî geyaka li înternetê meyzênin hûn ê zanibin. A. Mertek hûn ê qenc kutin û hinek sirke berdine serê û bi qasî wê na jî sebra seqrî, sebr. Hin dibê sebr hin dibê şeb. Winê wê jî kutin berdine serê, dohnê çêleka jî kê winê hinî helên berdine serê heta ku qinc bihelî hemû di nav hevdû de ku heliha winê serê gi rakin û hero carekê winê li wê birînê kin a ku lê kir wê çi bî wê ziwakî û wê Goştê xeraba avê jî goştekî nû wê derxî û nahêlî ku ew birîn jî kê zêde bibî. Nehêlî ku ew birîn jî zêde bibî. Û mîkropa wê na jî kê dikujî. Zaten wextê ku tedawî lê nebî ew mîkropa wê na wê li bedenê bela bî, bela bî, bela bî heta ku bibî pençeşêr ya jî kê li temamê ew ê wî hebî Wê bûya wî çi hilakê? Belê. Ji xeynî vê jî kê guhdarên hêja dermanê birîna di cesedê de a çi ya? Yek jê jî wa ez jî ev a hem goştê xerabe wê avê jî, wê goştê nû jî derxî, wê xwînê jî qutkî. Çi ye ev? Pelê gwîzê, pelê gwîzê hişk bikin û xweşik wilo bifirkênin bê gon bikine nava vê. A. Û wî pelê gwîzê bikin devê wê birînê wilo bi ser de bidewisênin wê çi bî? Wê rehet bî. Goştê nû wê derxî û wê Goştê xeraba avê jî û xwîna wê jî wê sekinênî û wê ziwa jî kî. Wê ziwa jî kî. Belê. Ji xeynî wê jî kê guhdarên hêja şeb. Em şeb bên sebir şeb û xeyarê tehl. Xeyarê tehl. Tevlî hevdu bikin bikutin û deyne ser birînê a hinek rûnê çêleka jî kê lêkin bera hebikî germ bî û deyne ser birînê wê wê birînê kewênî a. Ema vêna jî gere sibah û êvara pêk bênî. A wextê ku wilo kir wê goştê pîs, goştê bênpeketî wê jê wê avê jî goştekî nû wê derxî. Ji xeynî wê najîkê guhdarên hêja. Ji bonî birîna û ji bonî birîna ku dibî pizik û xera dibî xwîn jê tê hinek tereyax yanî nivişk em dibê nivişk dibê duhnê mal rûnê malê a û hinek jî bezê helandî hinek jî bezê helandî tevlî rûnê malê bikin û hinek selîcikê berdine serê, deyne serê gir heta bihelî. Go heleha hûn ê serê gir deynin, a go serê gir danî ew bi xwe vê wê bî melhem. Wê bî melhem û hûn ê li birîna xwe kin wê înşellah wê hûn ê bînin gavî hin bi hin winî bi ber başbûnê ve çûya. Belê. Ji xeynî wêna jî Wextê wilo birînik çêbibî di bedena we da, di laşê we da xwîn jê bê, edab bigirî û biqelişî kûr bibî, rajin paçikî hirî. Paçikî hirî. Ya jî kê hevqa hirî. Hevqa hirî. Wilo wê hirî Wilo di nav hevdû de hebikî bi ser hevdû de bidewsênin, bidewsênin, bidewsênin. Piştre bikin nav dohnê zeytê wê hiriyê bikine nav dohnê zeytê û di wê birînê de bidin. Di wê birînê de bidin, bidin, bifirkênin. Bifirkênin wilo sert bifirkênin. Pêve bidewsênin û bifirkênin heta ku hûn wî dohnê zeytê bi wê birînê bidine xwarin. A. Wînê meyzêne gewa wî dîsanê birîna wa rehet bûya. Ji xeynî wêna ema ev tiştê hena jî kê gereke win piştî gowa ew hirî we pê firkand û firkand carkî jî wînê dav dohnê zêd dakin wînê deyne ser û wînê girêdin. Wînê şev û rokê li ser hêlin aha wînê meyzên gewa wî ne xwîn têd maye ne edab maya û zemanekî hindik de bi wî şikilî wînê jê xelas bin. Vêce carna guhdarê hêja ev birînê wilo bi vî rengî Zemanekî gelek carna xwîn ji wan tê. Xwîn tê, xwîn. Carna ji va birîna xwîn tê. Wilo divebî, qemûş digirî, tu destê xwe diyê, xwîn tê, xwîn tê nasekinî. Ew xwîn jî hemû mîqropî ya. Hemû mîqropî ya. Ne ku di damara de mîqrop e. Got kevî wê birînê, di birînê de dimênî dibî mîqrop. Zaten ku ew xwîn di wir de navê jî Însan di cih de wê çî helakê. Vêca ji bo înî wêna çi lazim e? Rîxê hespa, sergîna hespê qenc wilo kûr bikin, hûr hûr bikin û li ser birînê bikin derhal wê wê xwînê qut kî. Wê wê xwînê qut kî. Aha. Dermanê va birîna gelek in guhdarên hêja. Îro xelas nabî, sibehê jî min bişopênin, sib û du sib jî berdema berdewama vê ez ê ji we re bêjim. Yek tiştekî jî ez ê ji we re bêjim. Zacil Ehmer heye, Zacil Ehmer a qereboya sulforotîk asît e. Dibêjinê û çar dirhem jî şeb, şeba yemenî tevlî hevdû bikin û hinek jî qaşûlê qaşûlê hinara qaşûlê hinara ê hişk wî jî qenc hûr bikin bi qasî 16 17 grama û Tiroziyê tehl ew tirozîkê tehl heda. Hin dibe tiroziyê Ebû Cehil hin dibe tiroziyê kera ewî jî tevlî bikin a û hinek jê jî bezê bezê golika. Bezê golika wî jî berne ser bihelênin û zeytnê jî berne serê, hemûçka di nav hevdû de bikutin û deyne ser êgir û wilo bi germîtî li birînê bikin, hûn ê meyzênin gawa wî birîna wa rehet bûya, ne hewceyî textora ya û ne hewceyî zanê emeliyata ya û ne hewceyî antîbiyotîka ya. Dê bi tenduristî bimên înşellah.